Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Sebebê şeşê, Ji wan sebeba ew ê di xuşû'ê bi dest mirovî ve diînin bo nivêja mirovî, wextê mirov nivêjê bikit hizira mirovî li ser nivêja mirovî bit. Xeyal û hizirê di mirovî neçin ji derve. Mirov xweşiyê ji nivêja xwe bibînit. Xet da xeletiyê di mirovî kêm bin. Ew e wextê mirov Quranê dixwînit di nivêjê de mirov dengê xwe pê xweş bikit. Bi tecwîd bixwînit. Li cihê îdgamê bikit îdgam, cihê îxfayê bikit îxfa, cihê dirêjkirinê û meddê dirêj bikit. Xwedê Teala dibêjit werettilil Qur'ane tertîla. Yanî Quranê bi tertîlî bixwînin. Heqê wê bidinê, bi can, taze, bi zan dê li kê rawestin, dê li kê dest pê kin. Û di hedîsekê de hatî Îmamê Darimî rîwayet dikit, Şêx Elbanî sahîh dikit, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam dibêje Zeyyinul Qur'ane bi aswatikum fe inne sewtal hesene yezîdul Qur'ane husna. Dibêje Qur'anê bi dengê xwe law bikin, bixemilînin. Çimkî dengê xweş xemlekê û xweşiyekê pitir dixe Qur'anê. Ka çawa kesekî eger dengê wî nexweş bit, Çi bit tu ne mirtah bî bi guhdana wî bo Quran xwendinê. Bes kesek dengê wî xweş bit bi hezarata û bi milyona mutabi û muşahid û yêt heyn ew ê di guhê xwe dinê. Bo çi? Çinkî xweşiya tê de hey. Vêca eger wextê tu Quranê dixwînî te dengê xwe pê xweş kir, te bi tecwîd xwend, te hereket û dirist danê, te bi diristayî dirêj kir, cihê dirêj kirinê, cihê îdxamê te îdxam kir, dê bit sebebek xweşiyekê tu ji dengê xwe bibînî, xweşiyekê tu ji nivêja xwe bibînî, bibit sebebek xuşû pitir di nivêja te de peyda bibit. Vêca ji vê rê pê ve eger tu nezanî dengê xwe xweş bikî û tecwîd bixwînî, mihawile bike guhê xwe bide hindek qari'a. Mihawile bike hindek tecwîdê bixwîne, da tu tetbîq bikî, bibit sebebek xuşû bo te pitir di nivêja te de peyda bibit. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.